Gel Berêz Mihemed Reşîd Ormanî vê mijarê gotûbêj dikem çavdêrê siyasî ku li stûdiyên me li Duhokê bi akê rasta xwe digel me ye. Berêz Ormanî tu bi xêr hatî. Recep Tayyip Erdogan duhî beriya seredana Medrîdê biketin got em kiryaran dixwazîn ji Fînlenda û Swêdê axiftinên vala em naxwazîn. Lê piştî beşdarîkirin di civînê de bi çend demjimêrekan li ser rêkeftinameyeka nivîskî razî bû ku hem Fînlenda hem Swêd bibin endam di NATOyê de. Vexwendina hewa çi ye ji bo vê mijarê? Çima Tirkiye wiha bi asanî razî bû? Hemî demên hewa baş. Tirkiye çendîn armancê xwe bi cih înan diviya ya diyar bû yanî li dîmahîkê dê her gihine bes her Tirkiye xwe girand kir diviya vê kartê bi kar bînît û çermîn armanca pê bi cih bînîtin ji wana ev helawsana aborî ewa Tirkiye tê de dijît û hilbijartinê 2023 ku bi xwe piştevaniyeka aborî ya leşkerî ya siyasî dirust ketiş Ewropa her wesa çûna wê di Sûriyê de ku ew menteqa aram Dawid bijîtê aram dirêja ya fireya 30 kîlometre û dirêja ya sinorî bo sinorî her wesa nehêlana an piştevaniya Swêd û Finlanda bo bo PKK her wesa layengirên PKK ew hizbêt nêzîkî wê û dîsa Cemaetê Fethullah Gulen û ew cemaetê opozisyona dijê Tirkî opozisyona Tirkî ew ê li wê rê ku nehêlin û ragihandinê dijî Tirkiya neden dîsa teslîmkirina geleka ji wan ya bi zawekirî ku çendîn kesa ji wan bi tîrorê gunehbar bihêne teslîmkirin. Ev e çend armancek Tirkiya pê hebûn û ev karte berxwe Yek ji mezinahiyê di van dewletê dewrûber wekî Tirkiya dewleteka stratejî çendîn kartê teyîn yanî ev dewletê tosa şêt hemî gava Tirkiya karta bi kar bînît bo berjewendiya xwe digel digel Ewropa digel Emrîka digel Rûsya li ser hisê li ser hisêba miletê biçîk li ser hisêba dewletê dî dîsa yanî li Lîbya li Sûriya li devera Qezwîn zorbey dewrûberê van dewleta yanî ev e jî Ew xwe fişara an parîkariya pastayiya Serokê Amerîka Joe Biden ku duhî spêdê roja sêşembî spêdê berî ev kombûna sêlayenî bihête kirin navbeyna Tirkiye û Finlanda û Swîd û Sekreterê NATO li Madrîd ev telefonekê Joe Bidenî kir û dîsa Ew dî xelf el kewalîs li pişt bû ku ev kombûne bête kirinê û Tirkiye razî bû, Swîd û Finlanda jî razî bûn bi mercê Tirkiye. Ev jî tête hesêb ev jî bo razî bû bo endambûna van her du dewleta di NATO de ev jî bide serkeftineka mezin bo Joe Bidenî her wesa bo reîsê bo serokê Tirkiye û dîsa şikestine bo serokê Rûsya Vladimir Putinî û metirsiye jî bo serokê Çînê Xi Jinpingî. Yanî ev û dîsan belê kerem. Belê Berêz Ormanî bi nerîna te yanî radestkirina wan endamên ku Tirkiye xwastîne hem ji rêxirawa Fethullah Gulen bî hem ji Parta Karkerên Kurdistanê bîtin. Yanî ya bi asan e ku ev her du welate ku sibê heta êvarê îdiaya mafê mirov dikin di Yekîtiya Ewropayê de di cîhanê de wana bi asanî radestê Tirkiyeyê bikin. Yanî karvedanên navxweyî yên cîhanî li pey nabin. Her dewlete tatne niyasî dewletê aştîxwaz li baş li bakurê bakurê Ewropa li Atlasî ewa her nûke yanî gorankariyet yasayet xwe da kirîn ku bi dijî terorê û heş nûke yanî teqrîben PKK em şîn bêjin ya kiriyet lîsta kiriyet lîsta terorê da û hevpeymanek girê da ya sêlayanî ku Hemî layan harîkar bin digelê ku du ku çi metirsiya neyxine ser yanî dewletê her sê metirsî serê ku dinebin û û hevkariyê bikin bo teslîmkirina gunehbara dîsa bes pa nagite wî hedî hema her kesekê bît an muaridê siyasî teslîm bikin çiku ev dê gelek zivrî silbî zivrît bo van her du dewleta çiku dewletê demokrasî ne û pêşketin pêşketî ne û û îhtîmala xelkê wê jê qebîl nagetin bes ser hindê jî re çunku Metirsiyeka mezin ya şiûr pê dikin ku berî şerê Rûsya xelkê Finlandî 25 sadê heta 30 sadê piştevan bûn ku Finlanda piştet NATO da. Lê nûke piştî hêrişa Rûsya bo ser Ukrayna. 89 sadê piştevan in xelkê xelkê Finlanda ku ku pişte NATO de her wesa 60 sadê pitir 60 sadê Swîd xelkê Swîd nûke piştevan in ku biçin çikun ku heger biçine NATO de dê hêne parastin çiku hilfekê dîfaî ye wextekê hêrş bê derkirin mana wê dê hêrşê kene ser NATO bes eger neçine tê de her çend e Fransa û Brîtanya bi taybet Tehalif digel gêrê de hawîpeyma digel gêrê de heger sibehî Rûsya hêrişekê bikete hewe dê ez dîfaê taybet digel Swîd û Finlanda em dê dîfaê ji hewe keyin bes ser hindê re bawerî nebû ku sibehî careka dî Putinê ya tibuhatê wî di hindê careka dî hêrişê bikete ser Finlanda û wî dema tirsî ser Swîd ji ber hindê Bale. Yê bi zavê dikin bi zîtirîn dem çinet NATO de. Zor baş e. Kak Mihemed. Û her wesa Belê. Kak Mihemed. Fînlenda yek ji wan welatan e ku hevsinûr e digel Rûsyayê, 1300 kîlometr sinûr heye digel Rûsyayê. Yanî bi nerîna te ev e xitûkedana Rûsyayê niye bo vê çendê ku krîza emnî hêj mezintir bibî li cîhanê, hêj krîza Ûkranyayê xilas nebîye. Yanî torekirina Rûsyayê niye bo vê çendê ku êrîşî ser wan welatane jî bihête kirin? Yan beriyekeftina NATO û Rûsya dirûst bibîtin di dahatî de? Belê pitir barodox aloz bû yanî peşîna bigihne ê ku çareseriyekê bibînin û kar neqlastin bilekis yanî bere berfirehtir lê hat. Tehalifatê eskerî berfirehtir lê yên. Finlanda nêzîk 280,000 çekdarê teyn yê meşiqpêkirî li ser çekên nî û amade bû şerî nêzîkî 600,000 çekdarê yedegê teyn Dîsan Swîd nêzîkî 50,000 çekdarê yedeg û yê amadeyê teyn û Swîd jî tete hejmartin ji êk ji wan dewletê ku çekê pêşkeftî heye ser astê alemê li ser çêkirina firokê şerker, firqata, pênc xewaseyê teyn, dîsa çek mûşekê dijî tank û zirîpoşa AT-4 ev e ku heta Fransa û Amerîka û Yunan yanî ev çekê kirî xwe bi kar tînît yanî çekekê gelekî pêşketî heye ev jî dibîte hêzeka xala hêzê Ya bo NATO dîsa dê bîte NATO dê bîte yanî ya miseyter bîte li ser Baltîq dê bîte metirsî dîsa metirsiya çûna welat NATO da dê cêba Kaliningrad yanî ya ya ew ya fişar dikevîte ser ew dîsa San Petersburg ev bajarê serekî yê yê Rûsya dikevine metirsiyê da dê dê fişar kevîte ser dê fişara aborî kevîte ser wan ev Dîsa dê ew ew cezîreya Gotland ya ya Swîdî dê NATO hê tetiya de nêzîkî Stûlê Çarê yê Rûsya ev li behra deryayê Baltîq ev li Kaliningrad Kuala yanî dê ev nêzîkî êk bin yanî metirsiyeka ew diya hey dîsa her dîsa Rûsya dê bizavê ket ku çekê atomî çekê giran bîte ser sarîxêt Eskender çekê atomî ve pêve yanî zêde çekê atomî bîne ser sinûrê Finlanda yanî wez'ê dinyayê hemî berev tehalifatê di leşkeriyê çît berev aloziyê çît heke em sehkeynê bi xwe navbeyna Astralya û Çînê ya baş nîne tehalifa Kuwait ya pês dikevît ev dorpêça aborî dîsa ev ev ew diye ev Civîna hatiye kirinê ev lotka NATO dîsa nameke bo Çînê, nameke bo Çînê dibêjite ew diyê dibêjite serokê Çînê xwe nelivênî yanî dijî Taywan nerawestî heger em em narawestîn yanî ev nameke dîsa bo wê jî dîsa ji armancê divê ew diyê ku bişên Amerîka Amerîka ya bi zavê tehta nûke 100,000 leşkerê li Ewropa hey 67 qaîdeyê li Ewropa hey ji wana 30,000 30,000 yê li Almanya, 25,000 yê li Brîtanya, 11,000 yê li Îtalya teqrîben 11,000 yê li Brîtanya pênc qaîde yanî 67 qaîde eskerî yê li Ewropa heyne. Divê tin hêjtan çekê xwe jî bînîte zêde ketin û leşkerê xwe zêde ket. Dîsa NATO ya muhawilê diket. Heta berî 2004 berî Rûsya qeran bigirîtin quwetên NATO ya Red Serî 13,000 bûn. Piştî 2004 bûyîne 40,000. Nûkeyê bi zavê dikem kene 300,000 û çekê giran yanî bidenê. Ev dê bîte sebebê xweşkirina agirî yanî û mistefîdê mezin jî ji vî şerî komelgeha Pîşesaziya leşkerî ye ya ya Emerîkî yanî ew mistefîd e ji vê şerê Rûsya bi hezarata milyarata çekî difiroşî ev dewlet Ewropa hemî nefaqata eskerî zêde dikin yê çekî ji Emerîka dikirin yanî ew ew komelgeha leşkerî ya pîşesaziya leşkerî ye ev Pentagon dema wê diketin û çendîn kongrasmen û Wezaretê Dîfa Pentagon ev ev mistefîd in vê de ezemata çê dikin yanî her şerekî li dinyayê çê bît eger Emerîka rasteqo jî di nav de nebît çekê Emerîkî ya amade ye di nav de. Belê. Rêz Mihemed Reşîd Ormanî, çavdêrê siyasî li stûdyoyê me li Duhokê gelekî spas.